Heya niha ti serîlêdan tune ye. Hereketa Zimanê Kurdî HezKurdê, ji bo ku zimanê Kurdî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi qanûnî were garantîkirin û bibe zimanê perwerdehiyê serî li Rêxistina Perwerde, Zanist û Çandê ya Neteweyên Yekbûyî, UNESCO'yê dabû. UNESCO'yê jî bi nameyekê bersiva HezKurdê da û bi civîneke çapemeniyê jî HezKurdê hûrgiliyên nameyê ji raya giştî re parve kir. Cara yekî hûn in hatine dezgeya me. Berdevkê HezKurdê Bariş Celalî da zanîn ku UNESCO'yê girîngî daye rewşa zimanê kurdî ya li Tirkiyeyê û amaje kir ku daxwazên kurdan ên derbarê zimanê kurdî de daxwazên rewa ne. Xala herî girîng ew e ku dibêje hûn di warê daxwaza Mafê perwerdeya zimanê dayîkê û bi pirzimanî de hûn mafdar in û em piştgiriya we dikin. Ji ber ku cara yekê bi vî awayî serî vê saziyê hatiye dayîn yanî saziyeke navneteweyî di warê perwerdeya ziman de û ev jî rojeke dîrokî ye yanî û ji bo me jî destkeftineke taybet e dîrokî ye. Dibêje îro pê de we bala me kişandiye ser em ê di vê mijarê de baldar bin û zêdetir Tirkiyê di wî warî de hişyar bikin. Ji ber ku UNESCO di bersiva xwe de balê dikêşe ku haya UNESCO'yê ji pirsgirêkên zimanê kurdî yên li Tirkiyeyê rû didin nebû, rêveberên HezKurdê dibêjin divê pirsa zimanê kurdî bibe rojev. Berpirsê kar û barên dîplomatîk yê HezKurdê Fetullah Elçî dibêje divê kurd li her deverek ku lê dijîn pirsa zimanê kurdî bînin rojevê û wisa bikin ku qada navneteweyî bo zimanê kurdî guvaşan li Tirkiyeyê bike. Ya lazim ew e ku em vê bigihînin hemî kurda. Em wê hişmendiyê li gel hemî Kurda çêkin, em bêjin ku eve gelek derfet hene ku em bixwa em zimanê xwe bixwazin, perwerdehiya zimanê xwe bixwazin, bes çi dimîne hişmendî dimîne. Hîn jî werin li dor vê nameya UNESCO'yê bisekinin, hîn jî li pişt me bisekinin, em kar û xebatê xwe hê zêdetir pêşdetir bibin. Wekî dinê em dibêjin ku em lazim e ev yanî xebatên me yên ji bo ziman, Em hêdî ji çerçeveyekî teng de derbêxin û ji Kurdistanê, ji Bakurê Kurdistanê û ji Tirkiye derbêxin, em hêdî bigihînin qada navnetewî. HezKurd amadekariyan dike ku raportek ji aliyê hiqûqî, siyasî û civakî ve amade bike ku di dîroka Tirkiyeyê de di warê zimanê kurdî de kurd rastî kîjan helwestên nijadperest hatine bide nîşan û vê raportê jî pêşkeşî UNESCO'yê bike û her wiha dê balê bikêşe ku hîn jî di Parlamentoya Tirkiyeyê de zimanê kurdî wek zimanek ku nayê zanîn tê pênasekirin. Mahîr Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.